Li bajarokê Ranseter yê biçûk nêzîkî Stockholma paytexta Swîdê mirov dikare ezmûneke taybet û aram û bêdeng derbas bike. Di dema ku xelk mijûlî vayrosê korona ne, ku bûye rêgir hember gelek çalakiyan, xelkê vî bajarokî dikarin serdana xwaringehekê bikin lê ji corekî taybet ku kes li derdora kiryar nîne li ser mêzekê bi tenê di nav siruştê de xwarin biriya keybilekê ji dûr ve jêra tê bi tenê meşê xwe zelal dike. باورم کو یک جی تشتین خلق بیراوی دیکن سفره جبر کو گشتین جغرافی دوی دمه دا نابن ام دکارم بهلن مجی ما سفر بکن او جی بریا خوارنه و سرشته خودیه و خواringehê dibîne ku ev yek pêwîst e ji ber ku fişara niha li ser xelkê dihêle li cihekî bigerin de ku bi tenê bin û xwarineke xweş li cihekî bêdeng û pak û kesk bixwin. Yeah, so this is our opening day actually, so it's pretty hectic here in the kitchen. دوی سردمه دا خلق گلک تشتان جدست ددن کار و کسو کارن خواه گلک خلق عاقل جدست ددن لو ما چند دمجمیر تایبت بته هبن تو خوارنا خوش بخی و تشتاکی وخوی و سرش لدردور تبه پیوستی اما همو یانه So yeah, that's what I'm doing right now. These are the Li Swêdê û berovajî gelek welatan ku rênmayên dûrketina civakî ji ber belavbûna vayrosê korona biçî dikin, xwaringeh û dibistan û cihên kombûnan vekirî li pêş xelkê mane. Lê hikûmet xelkê hand dide ji hev dûr bin. Xelk jî ji ber xwe ve pabend dibe. Îva Umer, Kurdistan 24